Med Centerê jîn ededê kuliyê nexweşên me heye yanî jimara giştî ye 290 nexweş secilkîne di van 10 salên çûyîn de. Teqrîben ev sala çûyê haletê dinî tadîne teşxîskirinê 45 nexweş bîn û di van 10 salê çûyîn de salane 40 heta 45 nexweş hat îne teşxîskirinê yanî çi zêdehiyeke wesalî ne sal bo salê nêzîkî yek e. Û ji van nexweşa 92 nexweş ji wan penceşêra xwînê dibîne leukemia û dîv de 62 nexweş penceşêra girêkê lenfayê dibîne lymphoma û pişingê penceşêra mêşkiye û pişingê penceşêra gulçîskaya û ya hestiyaya û ya tora çaviya û ya mêlakê ye. Û ji van nexweşa 92 nexweş aware ne an ne xelkê parêzgeha Duhokê ne yê dî jî xelkê parêzgeha Duhokê ne. Her wisa 180 nexweş nûkeş vê êşê qurtal bîne bes em mutabaa wan dikin di fihusatê dewrî yanî ji vê êşê qurtal bîne û îlaca xwe bi dawiyê tînayîn û êdî jî berdewam li ser îlacê. Teb'an rastî penceşêra xwînê wekî dibêjin hemî penceşêr êşek ya bi zehmet efsane hîn ya bi zehmet e. Salane çim bêjime te 5 heta 6 nexweşa giyanê xwe ji dest didin. Bes 70 heta 80 sedê ji vê êşê qurtal dibin yanî nizbeka baş ji vê êşê qurtal dibin.